Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam ê Riyadu Salihînê berdewama hedîsê derheqê hêviya ku ji rehma Xwedê newê qutkirin. Weşana me ya zindî beriya niha qut bûbû, em berdewam dikin ji wî cihî. Ji Enes Xuda jê razî bê wî jî ji Resûlê Xuda bihîstiya. Qala Pêxember aleyhissalatu vesselam wiha dibêje, Innel kafîre Muheqeq însanê kafir ê ku baweriya wî bi dînê Xuda, Îslam û Quranê tune ye, baweriya wî pêxemberê alemê, pêxemberê Îslamê, pêxemberê ku Xuda ji alemê hemû a re şiyandiye ku baweriya wî pê nîne, ev ê kafir îza emîle heseneten wexta ku qencîkek kir, tiştekî baş kir, weza qencîkek însanekî kir. Ut'ime biha tu'meten mine dunya wê xwe Teala zewqeke dunyayê, te'meke dunyayê ji bo wê wê bidê da. Viyê kafir ji bo ku di dunyayê de ev qencî kiriya wê xwe Teala jê xweşiyeke dunyayê heqê qenciya wî wê xweşîke dunyayê wê bidê wiyê kafir. Ew qenciya wî vala naçe li vê dunyayê de. Lê li axiretê tiştek jê re nîne. Qenciyê kafira li vê dinyayê wê xwe Teala bedêla wan, heqê wan wê bidê wan. Wê tahmeke dinyayê, xweşîke dinyayê, menfîeteke dinyayê wê bi ser wan de birjêne. Lê wa emmel mumînu, lê ê bawermend, ehlê îmanê, fe innellaha muheqeq Allah yudexîlu lehu hesenatî, xwe Teala hesenatê wî dihilêne jê re fil axîretî, Qenciyê wî ji di axiretê re wî jê re dihilênê dike zexîre, we ye'qîbuhu rizqen fid dunya û şûn wî ve rizqekî di dinyayê de jî li ser taetê wî ji bo ku taet û îbadet ji Xwedê re kiriya, Xwe Teala rizqekî jî di diyê de. Yanî di dinyayê de jî Xwe Teala rizqekî didê bi yê mu'min lê belê xêrê wî dihêlê axiretê. Nexwe ji wilo seyda li vê dinyayê rehman e. Erê, rehman li her kesî ye, qenciyê wî li her kesî hene. Welew qenciyên ew ê kafir, însanê kafir qenciyê neke jî dîsa Xwe Teala mal û milkî ma nadê wan. Çav daye wan, dest daye wan, ew qa ni'metê ku dane me dane wan jî û bi zêdeyî jî daye wan. Wa fî riwayetin, dibê Innallaha muheqeq Allah la yazlimu mu'minen heseneten. Xwe Teala ti zulmê Zulmê li bawermendekî nake, yanî heseneten qencîkê jî jê winda nake. Yanî qenciyê wî, hesenatê wî jê nabeşêrê û winda nake û her qenciya wî bê sewab nahêlê. Yanî çilo zulmê lê wê zulm lê çêbû? Wextê ku hesenat ne wî, xêr ne wî bişewtênê, eva zulm lê hate kirin. Haşa yanî Xwedê zulmê nake, lê yanî bi hesab zimanê ku deqen em fêm bikin. Ha wadê ku qenc yanî qenciyê wî winda nabe. Yu'ta biha fi dunya di dinyayê de jî ji bo wa qenciya xwe Teala wê bidiyê de. We yucza biha fil axiretî û di axiretê de jî wê xwe Teala xelata wî û cezayê qenciya wî bidiyê de. Lê wa emmel kafîr û lehçika mirovê kafir, însanê kafir, fe yut'amu wê zewq û xweşiya dinyayê bibînê bi hesenatî Bi wan qenciyê bi hesenatî ma emîle lillahi teala bi wan hesenatê ku ji bo Xwedê kiribin. Mesela ê kafir jî baweriya wî bi Xwedê heye. Ew jî ji bo Xwedê qencî kên însanekî dike, tişekî baş kiriya, wê Xwe teala di bedêla va qenciyê ku kirî de li dinyayê wê Ta'meke xweşîke dinyayê bidî da. Heta îza afza îlel axîretî wextê ku îdî evê kafir hate axiretê lem yekun lehu hesenetun ti xêrê wî namênin ku yucze bîha ku pê were cezadan. Çima? Heta ku ji van hesenatê xwe cezayê qenciyê bibînê lazim e şertê ewil îman hebe. Gava îman û baweriya wî bi Xuda nebe, Baweriya wî bi roja qiyametê nîna. Baweriya wî bi kîtaba Xwedê, bi Quranê nîna. Baweriya wî bi hemû pêxemberan nîna. Baweriya wî bi hemû kîtabê Xwedê nîna. Înkara qanûnê Xwedê dike. Ayetê Xwedê hineka ne li hesabê wî ne înkar dike. Ya ev însanê wilo bû kafir. Wê çima îdî roja qiyametê wê Xwe Teala Cennetê wê bidî da. Ma nabêjî bi ellezîne amenû we emîlûssalîhatî. Gelek cara va ayet derbas be. Ewil îmanê bêne, piştî îmanê re emelê salih bike. Lê ku îman nebe û emelna salih tiştîna qenc bike, wê Xwe Teala heqê va qenciyê wî di dinyayê de wê bidî da. Ha mesela ev kafirê ku ev telefon çêkiriya. Ê ev telefon ji bo ku çêkiriye Xwe Teala jî ana çi dike? Têra wî zengîn kiriye pere daye. Dino malê xwe difiroşe. Tê firotin malê. Têra xwe mal kiriya. Ez ji te re bêjim textorek heye î kafir e, kafirek heye textor e. Wê textoriya xwe li însana tedawî dike û derman nexweşiyê wan derman dike û emeliyatê wan dike, îlacina ji wan re derdixe çê dike. Ê heqê vê xebata ku kirî jî Xwe Teala dike ku dermanê wî wene firotin û xelk nexweş zaf hene cemê û pere hema pere bi ser de biherike. Ê Xwedê heqê vê qenciya wî li dinyayê dayê da. Heqê vê qenciya wî dayê da. Lê êdî ji ber ku î textor bû ev qa nexweş rehet kirin êdî naxwe di axiretê de jî wê Xwedê cenetê bidê de cenetê nayê dê de. Çima? Yaw îmana wî bi Xuda nîne, îmana wî bi qanûnê Xwedê nîne, îmana wî bi pêxemberê Xuda nîne, îman û baweriya wî bi kîtabê Xwedê nîne û bila Xwedê cenetê bidî de. Yanî tor Xwedê digel vê qa kufra wî jî di dinyayê de têra wî zêdetir jî dayê de. Heqê ew jî tune. Yanî ji xeynî vê qenciya ku ku ev qencî nekiribane jî dîsa Xwe Teala rizqê wî diyê de, çav û dest û ling û nimet û ev qa hewa û av û xwarin û team û fêkî ma nadê wî kafirî jî. A. Naxwe cennet heta were qezenckirin gere îman hebe. Go îman nebe amelê salê jî feyde nake. Ji Cabir Xwedê jê razî bêt bê Resûlê Xuda gotiya, Mesela her pêncilmêjê ferz weke mesela çemekî ya, ke meselî neherin, weke mesela çemekî ku diherikê. Xemer çemekî xwert. Tamam. Li ber deriyê yekî, di ber deriyê yekî re çemek biherikê û rojê pênc cara xwe di wî çemî de bişwê. Cilê xwe û laşê xwe di wî çemî de bişwê. Ma wê qirêj li ser mênê? Na, qirêj li ser namênê. A ev pênc li mêj jî ji guneha mo paqij dike. Ji kurê Ebbas Xuda jê razî bê bê min ji Resûlê Xuda bihîst wiha digot, Nîne zilamekî misliman go bimrê, ma min recul muslîmin, nîne zilamekî mislimanê go bimrê û li ser cenazê wî 40 heb zilamê go şirîk bi Xudê re çê nekiribin, 40 heb zilam jî werin ser cenazê wî nimêj bikin, îlla şefa'ehumullahu fî wê Xwe Teala şefaeta wan însana jê re qebûl bike. Yanî yê dê xatirê Van însanan. Çima ew însan jê re dua dikin? Tên mêja cenazeyê ser dikin, di mêja cenazeyê de dema ku çar tekbîr in. Tekbîra ewil Fatihê dixwînin, tekbîra dua selewata didin, tekbîra siya dua ji meyîtî re dikin, tekbîra çara dua ji xwe û meyîtî re dikin û selam didin. Ê piştî ku 40 heb zilamê bawermend ku şirîk ji Xwedê re çê nekiribin û wan li ser cenazeyê wî nimêj bikin, jê re dua bikin îlla wê Xwe Teala Şefaeta wana jê re qebûl bike yanî dê xatirê wana. Ev jî qencîka Xuda ye. Ji kurê Mesûd Xuda jê razî bê dibê ema bi Resûlê Xuda re bûn fî qubbetin. Em wekî 40 mirovî digel Pêxemberê Xwedê di konekî de bûn. Em 40 heb însan bi pêxember re di binê qubbekê de, di binê konekî de bûn. Pêxember ji me pirsî, Got ma hûn qayîl in, eterzewne, ma hûn razî ne en tekûnû ruba ehlil cenetî, qîma we tê ku hûn bibine çaryeka ehlê cenetê, yanî hûn ummeta min, hûn çaryeka ehlê cenetê bin, yanî cennet bibe çar behr, sê behr ji vaqa ummeta me bê û behrek ji we ji we tenê re bê. Got belê ku em razî ne, yanî yanî behra me wilo zaf dikeve. Ummeta Pêxember tenê ji çara yek, ev sêyidî ji baqa ummetê ji Adem bigira heta ummeta Îsa. Pêxember got ma hûn razî ne ku hûn bibine sêyeka ehlê cenetê. Yanî ji sê yanî em cenet bibe sê behr, behrek ji we re û dido ji baqa sê dî re. Got belê. Mesela hinekî dî hê zêdetir bû. Pêxemberî di halo got, Got wellezî nefsu Muhammedin biyedihî, Ez sond dixwim bi wî Xwedayê ku nefsa Muhammed yanî rihê Muhammed destê wî de ye. Ez hêvî dikim ji Xweda ku hûn bibine nîvê ehlê cenetê. Yanî nîvê ehlê cenetê hûn bin, nîvê mayî ji ba qesê dî re. Erê. Wezalîke çilo çêdibê? Ennel cennete heçîka cennet la yedxuluha illa nefsun muslimetun ne şexsekî musliman û bawermend û teslîm bê ji Xwedê re nakeve cennetê de. Wa ma entum fî ehlî şirkî û hûn nînin li ber ehlê şirkê illa keşşe'eretil beyzai. Win di nav ehlê şirkê de win weke mûkî spî fî cildi sewril eswed weke mûkî spî di nav çermê wî gayê reş de. Ana gakî reş e, çermê wî hemû reş e lê mûkî spî tenê di nav pora wî de hebe. Yanî ehlê şirkê zehf in, win hindik in. Ew yan jî keşşe'reti sewdayê fî cildi sewril ehmer di nav gayê gakî sor de bê û mûkî reş. Mûkî reş di nava laşê gakî çermê wî sor bê. Yanî win bi wara wan wilqas yanî win hindik in. Erê. Hûn jî di nav ehlê şirkê de ancax wekî mûyê spî di nav çermê gayê reş de ya. Erê. Yanî mana vê çi ye? Ehlê şirkê zehf in. Zehfê însan e muşrik in, muşrik in. Erê xwe misliman dihesibênî jî lê muşrik in heya wa ji wan nîne. Ayeta pîroz jî wilo dibêje. Wa ma ekserun nasi Zehfê însan. Nîne zehfê însan e îlla wehum muşrîkûn. Yan jî yekê bê îbadet nake ji Xwedê re zehfê însan erê îbadet ji Xwedê re dikin lê pê re şirîka jî çêdikin. Tamam ji alîkî ve îbadet ji Xwedê dike di tiştan de biya Xwedê dike lê şirkê jî şirîka jî ji Xwedê re çêdike heya wî jê nîne. Ha wa ma yu'minu ekseruhum billahi wa ma yu'minu ekseruhum billahi illa wa hum muşrikun. Zehfê însana îman û baweriya we bi Xuda nîne illa ku heye jî şirîka jê re çêdikin. Tamam ji alîkî ve ji Xwedê bawer dike. Lê baweriya wî bi Xwedê heye û ji alîkî ve jî çi dike? Zehfê însana şirîka çêdikin. Ji xwe însanê ku baweriya wî bi Xwedê nebe nikare şirîka ji Xwedê re çêke. Mesela mana şirîka ji Xwedê re çêdike. Mesela şirîka çêdike mana wî çi ye? Yanî Xuda heye, hebûna Xwedê qebûl dike êdî yekî dî jî di bere dike şirîkê Xwedê bê ev jî em ê biya wî jî kin. Heqê qanûnçêkirinê, heqê îtaat û teslîmiyetê dê wî jî. Yanî her muşrik mu'minek e jî. Yanî ê ku şirîka çêke pê îmana wî Xwedê jî heye. Lê belê heqê qanûnçêkirinê didê neke dî. Şirîk, şirk jî emelê salih dibe, ne sê? Erê. Bes. Ê? Bes. Bes. Ev hedîsa dî. Tamam bila bes be. Wa axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û gaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbim Rabbil Alemin.